جبر قیرنا آبوری یا لترکیه باره لسر ولاتیان هر دچه گرانتر دبه. لگوری آمارن کو پارلمانترک CHP بلاف کریه لترکیه هجمارا کسن کو جبر نکرنه دین خوابدن و راست اجرای هاتنه جه 20 میلیون کسان بهوریه. تنه ای سال میلیون کو 466 هزار کس راست اجرای هاتنه. لگوری پار هجمارا کسن کو نکرنه دین خوابدن و راست اجرای هاتنه جسادی 83 زیده بیه. لعوفیسین پارێزەران پرانیا دۆسیەیان نها بوونە دۆزên ئیجرایê. Tenê li Amedê îsal hejmara dosyayên îcrayê gihiştine 110,000. Wexta em li bajarê Diyarbekir mêze dikin, sala çûnê mêze dikin va 50,000 bû. Îsal bûyî 110,000. Va jî em mêze dikin 700 zêde çêbûyî. Ew jî çima xelk deyndar in, nikanin deynê xwe bidin. Va em mêze dikin li Diyarbekir herîkê dosye zêde banka krediyê. Yani mana ew faiz zêdeyê banka kredî didin dikişînin hema nikanin bidin heqê wan. Beşek ji welatiyên ku nikarin deynê xwe bidin û xwedî otomobîlin berê xwedin galeriyên otomobîlan. Ji ber ku ger deynê xwe nedin dê bi rêya dozên îcrayê dest deynin ser otomobîla wan. İcraatên ser wan yani dixwazin malê destê xwe bifroşin bi şekil ki. Malê ku en zû tê firotan jî erebe ne. Ku difroşin krediyê xwe qepat dikin em bêjin krediyê ku kişandine îcra ku hatine ser wan. Li gorî raporên ku hatine eşkerekirin rêjeya dosyayên îcrayê li gorî 20 sal berê ji sedî 300 zêde bûye. Hikûmet ji bo ku vî barî sivik bike biriyên yasayî li çareyên nû digere. Ji ber vê yekê beriya 10 rojan yasayeke nû derxist û beşek ji deynên welatiyan jê dibe. Li gorî yasa ku nû dewletê derxistiye ew kesên ku deynê wan heta 2000 lîreyê ne wê deynê wan bi temamî bê jêbirin ku ev dike tam 9 milyon dosyayên îcrayê. Lê 16 milyon dosyayên dine îcrayê wê çabê paqijkirin û xelk çawa deynê xwe bide ev hêj nediyar e. Maşallah dekak Rûdaw Amed.